زحمتي و ئاستەنگین وڵاتین سووریên ku li Lubnanê dimînin hîn berdewam in û fişar ji hemû aliyan ve li ser wan tê kirin û taweke îro baca dabeşkirina siyasî li Lubnanê ji aliyekî ve û rawestandina perebêdana netewên yekgirtî ji aliyekî din ve dideynin û ya herî dawî jî xistina rewşa xwendina bi sed hezaran ji xwendekarên Sûrî di metirsiyeka mezin de. Hejmarek mezin ji malbatên xwendekarên Sûrî nerazîbûna xwe derbarî nepejirandina zarokê wan di dibistanên hikûmî Lubnanî de danexuya kirin û ew yek tevî rewşa wan ya abûriya xirab ku têde dijîn û ji ber wê yekê nikarin zarokên xwe di dibistanên taybet de tûmar bikin ji ber ku ew dibistan hejmarek mezin ji pereyan dixwazin. Rêveberê Ofîsa Perwerdeyiyê ya ser opozisyona Sûrî ve Xalid Raad ji ajansên ser bi opozisyonê ve ragihand ku dibistanên fermiyên hikûmî li Lubnanê pêşwaziya xwendekarên Sûriyê nû nekirin û berpirsên doza xwendinê berî demekî ji xelkên Sûrî xwestibûn ku zarokên xwe di dibistanên hikûmî de tûmar bikin ji ber ku hikûmeta Lubnanî danpêdanê bi bawernameya hikûmeta demkî ya opozisyona Sûrî nake. Raad her wiha da zanîn ku beşek mezin ji xwendekarên beşê seretayî pêşwaziya wan hatiye kirin. Derbarê sedemên nepêşwazîkirina xwendekaran Raad tekez kir ku bihaneya gihiştî Ofîsa Perwerde û Xwendinê ew rawestandina pêşkêşkirina alîkariyan ji aliyên berpirs wekû rêxistina UNICEF û ji ber wê yekê ofîsê peywendî bi Komîsyona Karûbarê Penaberan re kir û komisyonê ji aliyê xwe ve tekez kir ku wê ew bi Wezareta Perwerde û Xwendina Lubnanê re wê pirsgirêkê gingeşe bikin. Berpirsa bernameya xwendina welatiyên Sûrî li Lubnanê ya ku rêxistina UNICEF piştevaniya wê dike ji aliyê xwe ve ragihand ku rawestandina xwendina wan xwendekaran bi sedemên abûrî vegirê daye û ew xwendekarên nû navê wan hatiye tûmarkirin û wê rewşa warê gengeşekirin eger karîbin tevî xwendina fermiya hikûmî bibin yan na û ew jî eger perepêdan hate pêşkêşkirin. Netewên yekgirtî berî niha navê welatê Lubnanê di nav dewletên ku çarenivîsa pêşkêşkirina perepêdanê têde nediyardanî bû. Her wiha di raporteka xwe de jî debû xuya kirin ku pêşeroja bêhtir ji 500,000 xwendekarên Sûrî di metirsiyeka mezin de ye.